Dem baş Kurdistaniyên hêja. Mijara me ya vê carê miloxî ye. Miloxî rengekî şînkatiyê ye, mîna pîngê, têr pel û reh û rîşîn e. Kesên ku dilê wan naçin xwarinê û dilê wan ji xwarinê dimîne, miloxî xwarinekî dilveker e. Madeyekî taybet di miloxiyê de heye, laş li hemberî jehrawîbûn, penceşêr, bakterî û îltihabûnê diparêze. Her çende nehatiye piştrastkirin jî, lê li gorî ceribandinên civakî ceribandine, ji meîdê re baş e. Sûdên xwarina miloxiyê gelek in û di aliyê vîtamînan de dewlemend e. Pêkhateya miloxiyê ji vîtamîn A, B, C, E, K û hilgirê asîta folîk e. Her wisan di aliyê madeyên weke antîoksîdant, asin, kalsiyûm, potasyûm û magnezyûmê de Sûdên miloxiyê. Miloxî kontrola fişara xwînê, tansiyon an ku dextê dike. Potasyum xwedanê wê hêzê ye ku damarên xwînê nerm, fireh û rê li ber geriyana xwînê vedike. Miloxî dikare pêşî li dilçikîn, qelbqirêzî an ku celta dilî bigire. Zêdebarî potasyomê, rêjeyekî zêde lîv di miloxiyê de heye, kolesterola zêde û bizerer dimezêxe, kolesterola bisûd dihilberîne. Hêja ye em bêjin miloxî xwedanê wê hêzê ye, dikare pêşî li dilçikîn, qelbqirêzî an ku celta dilî bigire. Miloxî sîstema helandinê rêkûpêk dike. Miloxî alîkariyekî baş dide meîdê, ji helandina xwarinê re alîkar e. Miloxî qebizbûn û êşa kolonê kêm dike. Miloxî hestî, geh û gehweselan qahîm dike. Ji ber di pêkhateya miloxiyê de kalsiyûm, fosfor, hesin, selenyûm û antîoksîdant heye, ji pêşkeftin û mezinbûna hestiyan re alîkar e. Miloxî deronasî anku psîkolojiya mirov aram dike. Kesên di aliyê deronasî, psîkolojî de têk diçin, xwarina miloxî ji wan re derman e. Miloxî sîstema parastina laş bihêz dike. Gelek kes hene giliyê xewê dikin. Sîstema xewa wan têk diçe, ji ber rêjeya zêde ya potasyûm û magnezyûmê di miloxiyê de heye, sîstema laş rêkûpêk dike. Miloxî li dijî îltihabûnê ye, şerê madeyên pîs û bizerer dike. Ya ji hemûyan girîngtir dijberê nexweşiya penceşêrê ye. Ger hûn mereq bikin şêweyê çêkirina xwarina miloxiyê çawa ne, piştî çend rojek din çaverê bin, em dê bi we re parve bikin. Spas we me temaşe kir. Hîvîdar im hûn bibin aboneyê qenala me.